Proseya firotin û veguhestina petrolê ji navçeyên dibên destê PYD de bo navçeyên dibên destê rejîma Esedê berdewam e. Herî dawî jî veguhestina 800 barhilgerên barkirî petrolê bo navçeyên rejîma Sûriyê ji aliyê PYD ve. Jêderên taybet jarkêra ragihandin ku navbera her dem û demekê de îdî proseya firotin û veguhestina petrolê bo navçeyên dibin kontrola rejîmê ve ji aliyê rêveberiya PYD ve tê encamdan. Herî dawî jî PYD 800 barhilgerên barkirî bi petrolê veguhest bo navçeyên dibin destê rejîma Esed de. Derbarî şêweyê veguhestina barhilgerên petrolê bo navçeyên rejîmê heman jêderan danxuya kirin di destpêkê de. Barhilgerên vala ji navçeyên rejîmê berê xwedidin Rojavayê Kurdistanê diriya dergehê Elhora li Tabgayê li Rojavayê Gundewarê Reqayê. Piştre li her du kêlgehên petrolê yên bajarê Hesekê û Dêra Zorê bicî dibin. Piştre rêveberiya PYD wan barhilgerên vala yên rejîma Esed tije petrol dike û diriya Selemiyê Reqayê careke din ew barhilger ji aliyê rêveberiya PYD ve tên veguhestin bo navçeyên dibin kontrola rejîma Esed de. Di nehê Tebaxa Borî de jî PYD zêdetirî 100 barhilgerên petrolê ji navçeyên dibin kontrola xwe de veguhestibû bo navçeyên dibin destê rejîma Esed de. Devîsepandina proje yasaya Sîzer li dijî rejîma Esed ji alî Amerîka ve ku ev proje yasa ketî warê bicîkirinê de lê hîn jî PYD di proseyên xwe de berdewam e û li pêş çavê Amerîka her car petrolê ji navçeyên dibin destê xwe de ve diguhêze bo navçeyên dibin destê rejîma Esed de.